Belê, silav li hewe jî bin. Li parêzgeha Duhokê kêmiya xazê hatiye çareserkirin. Wekî hûn bînin niha em li gorepaneka xazê ne li taxê Reza li parêzgeha Duhokê. Ev gorepana henê tijî xaz e. Lê wekî dibînin çi hawlatî virînin ku xazê werbigirin. Ji ber ku kêşeya xazê hatiye çareserkirin, lewra xelk qesta kirîna xazê naketin. Bi tenê peywendiyê bi wan kompanya ve dikin ku bijîn veguhastina xazê bi stoyê xwe vegirtî. Lê me digel berpirsê pişka xazê li Rêveberiya Balavekirina Sotemeniyê li parêzgeha Duhokê axivt ewî amaje pê yekê da ku rojane niha li parêzgeha Duhokê nêzîkî 12 ta 13 tankerên xazê ji Silêmaniyê û Kerkûkê ku her du jêderên serekî yên înana xazê ne parêzgeha Duhokê digihine parêzgeha Duhokê wan noke senterê parêzgeha Duhokê çi kêşeyên xazê nemayne. Lê bi tenê min vê amaje pê yekê bidem ku li qezayên Amêdiyê û Berdereş û Akrê hêşta kêmiya xazê ê tête dîtin. Bijîn berpirsê pişka saxbîriyê Rêveberiya Balavekirina Sotemeniyê jî ew çende bi wê yekê zivrand ku ew behra xazê ya ku bi wan qezayan çîtin ya Amêdiyê û Berdereş û Akrê bijîn ji Kerkûkê çît ku Kerkûkê xaza hikûmî jê têtin ew xaz ji wê rê têtin kêm bûye. Lê ew xaza Silêmaniyê têtin xazeka bazirganiye ku kompanya Mizgîn Li Duhokê girêbesteke digel Rêveberiya Balavekirina Sotemeniyê kiriye ku ew xazê belav ketin. An ku bi tenê niha kêşe li Kerkûkê maye ku ew xaza ji Kerkûkê têt ya kêm e û ew ser wan qezayên dewreberên Duhokê de belav dikin ya kêm e lewra hind kêşe li dewreberên parêzgeha Duhokê peyda dibin. Belê بێوار ئەو نرخەی کە لە ئێستادا بتڵەکانی غازی پێدەفرۆشێت هەمان ئەو سعرەیە کە قایمقامیەت بۆی دیاری کراوە دیاری کردووە تا 1500 کە پێشتر بۆ نرخە فرۆشراوە یاخود زیاترە. بەلێ زەکی من گوتی کول سەنتەرێ باژارê Duhokê niha kêşa xazê nîne lewra bihayê wê her wek bihayê caran e 10,000 ta 12,000 twî çarçoveyê de ye lê li qezayên dewreberên parêzgeha Duhokê ji ber ku hind kêşa xazê tê dîtin li gelek qezan xulk 25 hezaran dabû lê niha de em dibînîn ku dem bo demî li van qezayan jî ev kêşa tête çareserkirin wekî em dizanîn ku Berdereş û Akrê hev sinûrên gel Bajarê Hewlêrê lewra li wêrê bazirganî tate kirin bi xazê gelek ji xaz dihinarte Hewlêrê wêrê bayekê zêdetir firot li dema li Akrê tate firotin. بەڵێ سەبارەت بەوەی کە لیژنەکانی قایمقامیەت هاوڵاتیانیان ئاگادار کردەوە بەوەی کە ئەگەر هەر سەرپێچیەک کرا لە فرۆشتنی بتڵەکانی غازووە بە نرخێکی زیاتر فرۆشرا هاوڵاتیان ئەتوانن ئاگاداریان کەنەوە کەواتە ئەم لیژنانە خۆیان تا چەند چاودێری فرۆشتنی ئەو غازە ئەکەن؟ بله پارێزگەها دووکێ وەکی me amaje pêdayî du ji derên serekiyên înana xazê ne êkê şwana Silêmanî ye ku kompanya Mizgîn ya xazê ji wê rê diînîtin û ji alekê din ve Kerkûk e ku ew xaza hikûmî têtin. Lewra kompanya Mizgîn neşêtin destkariyê di bihayê xazê da biket bilind ket yan nizm ket. Lê eger hat û bazirganekê dî bi xwe nava parêzgeha Duhokê da firot bijin çi rên manînin ku bijin siza bête dan li ser wan.